Êvar baş bînerên hêja û xoştivê bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em wên geştine fê ku du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanek yan em bijîn çend kesan a bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi giftûgoya girêdayî rojê ve yan jî girêdayî bî bizanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayê nêja û xoştiviyê ev rû kam rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Teyîb Xenisî rêveberê Saîlûa Şêxan. Ane ya Xwedê babetê me yê ev rû dê ew bîtin ser destpêkirina wergirtina berhemê genimî yê cotyara ka çawa berhemê genimî yê cotyara tête wergirtin û Saîlûa Şêxan dişêtin çend genimî werbigrîtin û di heman dem de dişêtin vî genimî çi lê biketin û çawa dê vî genimî Firêke te em bêjîn cihên pêdivî ku bibîte ariyan bo her tiştekê dî. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va me yên hazir kirîn lê ji mêvanê berêz hê nekirin. Hînê yên hêja û xoştivî jî şêm rêya wan ji mare wên ser şaşa me diyar peywendiyê me bikin bo her pisyareka ew hebî sebaret babetî dê gehîte mamostayê û dê bersiv serê te dan. Mamosta Teyîb destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû kebo êvara badînan. Spasî hat kem bo. Zor zor spas. Mamosta em ê ji wê dest pê bikeyin û bêjîn kengî Saylûa Şêxan dest bi wergirtina genim û em bêjîn genimê cotyara kiriyên deverê. El 29 î heyva 5 bû ca roja êkê bû dergehê Saylê vek hate vekirin û pêşwaziya cotyara hate kirin bo wergirtina berhemê wan. Belê. Mamosta ev demê ku hatiye diyarkirin zî bû, Direng bû, boçî di vî demî de hate wergirtin metirsiyek ser genmê cotyara bû, bête sotin, ji nav biçît, çi eger bû? Yek mewsimê devera Şêxan yê cihê germê lê heye zû berhemê wê hişk dibît. Ya di wê metirsiya eva nûke sinorê Şêxan gelek jê digel DAIŞ'ê ve girêdaye metirsiya agiriya tê de heye. Cotyaran jî êk şiwa metirsiya lez kir ku bişên vî berhemî zû ji vê menteqeyê bête dirîn û danine Sayloyê de. Belê. Mamosta, cenabê te behsê wê çendî diketin ku metirsiya li ser em bêjîn genimê cotyara heye li wî demî çimku sinûrekê belkoyê dirêjê heye gel ku em bêjîn dibîte cenga navbeyna me û hêzên DAIŞ de. Bes hewe we ku em bêjîn rêveberiya Saylûyê çi berhevî yan çi hojdarî dane layenên peywendîdar ku agehdarî bête kirin ku ev cihe germê cotyarayê lê yanî her çi nebît pîçek hişyarî li ser bête kirin. Destê hewe, rolê hewe di vê çendê de hebû tiştek? Belê, berî dergehê Saylûyê bête vekirin û ev sîsteme dest pê biketin, du cara me kombîn gel cenabê parêzgarê Dihokê kir Wekû rêveberiyên Soyloyê û rêveberên giştiyê çandinê û agirvemirandinê û polîsa û polîsên hotnoçûnê li civata parêzgeha Dihokê me em diger rînşne xwarê û piştevan bû digel me bo her her pêtiviyekê. Zêdebarî gelek pîtepêkirina tîma agirvemirandê li sinorê hemû qeza û li dewrûberê Soyloyê jî hebît. Û fe'len jî ev ev kare hemû hate kirin û heta nûke jî ev prose bi şêwekê rêk û pêk bi rê ve çîtin. Em bêjîn cotyar zerarmend nebûne, em bêjîn vê çendê de bû vê zerara agirberbûnê. Ev agirberbûne yanî ji sinorê DAIŞ'ê ve ew ew navçe zûtir hate dirîn ji eva silaltir. Bes agirberda agirberbûna germî ne şert e li sinorê dibî, dewrûberê Soyluya cihek duha nasotin ji kontaka karebê çêbû. Zor can e. Mamosta ev sala berhemê genimî yê çawa bû? Belku salên borî dibêjin her tanekê hinde tan havêt. Ez nizam bêjin êk bi 10, êk bi 12 yanî merem pê tanek bi 10 tan, tanek bi 12 û heta dîmayê. Ev sala çi bû? Rêja hatina berhemê genimî çawa bû? Cih li cihî ferqî hebû? Ev ê bersivê du, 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 ev ê pisyarê du bersivê tên. Êk pîtepêkirina cotyarî di erdê xwe de, ya divê rêja baranê ev sala li herêmê, Herêma Kurdistanê ya zêde bû ya baş bû. Belê. Yanî em bêjîn te çi melûmat ser hene ka çawa hatiye, gehiştiye çendê rêja hatinê? Dîf vica ev erdê tê de şandin êk dibêjinê prês, prês ew e şîn genmê pare ya dîtirê şêv e. Şêv ekîd du qat û sê qat e digel prêzê. Berî nûke cotyara erdê di prês nediçandin, dikêlan bo sala dî. Da berhev bît bo berhemekê nî û rêjeka zêde. Bes eva çend sala da kêmyawiyê derkeftîn, mukafheya hey, pîtepêkirina cotyarî pitir e ji berê. Û bihayê genmî jî zor digiranin ijtimaiya cotyarî û piştevaniya ziraê û wergirtina berhemî li saylê ya danaya cotyar berî germê xwe bidirît zanî dê bede kîrê û bihayê her tanekî çend e û dê teslîmî kîrê ke. Û dibîtin em bêjîn genimî wekî gelek em bêjîn çandinên dî hind zehmet pê ve neyête birin berhindê xelkeke bi êkcar radibîtim çandina genimî. Mamosta sebaret Sayloyê. Sayloya Şêxan dişêtin çend qebare, çend tan yan em bêjîn yên genimî werbigirîtin. Sayloya Şêxan meztirîn saylo e li sinûrê parêzgeha Duhokê, şiyanê wê 6000 tan li kopriya werdigirît. Her çende li derveyî kopriyê wê hindek lewdê hatîne çêkirin, em genimî vala dikeyne di wa lewda de û zistanê ew genim tête nixaftin. Cenabê parêzgarê Duhokê ev sal e rezamendî da me 10,000 metrê konkrîtê nav Soylu de bêne çêkirin û harîkariya me kir ew konkrît cêbecê bû berî em mihtac bibîn. Zor can e. Mamosta ferqiya komkirina em bêjîn genimî di nava Soyluyê bi xwe de wî avahiyê ku em hemî dibînîn ew ê bilind ferqiya wî çi ye û ferqiya wî yê dî çi ye wê ku tête danan li ser cadê kîşik Kîş perose ya bi zehmet e. Erê wextê tu daniye ser cadê nabîte du sê zehmet anê em bêjîn pêve birin û em bêjîn yan ji nav çûna genimî û mana li wêrê û. Ekîd eva nav soylê de bi sanahîtir e û bêmesûliyettir e. Bes eva em li sahata danîn an wa lewda danîn ew cihê mecbûriyê ye em mecbûr bîn paş em li wêrê danîn. Em zanîn ev ev berhemê bo me tê şiyanê di soylê pitir e em evê zêde li sebê danîn û li ser wa lewda belav dike. Zerara wî heye mamosta, zerara wî heye. Zerara wî eger dirêj bibît mawî wî dê zer herî. Bes kengî cihê saylê ji nav da vala bû, ev genimê li nav sebê de û li ser ser sebê û nav lewda de dê hête veguhastin bo nav saylê de û tête debarankirin û teqîmkirin berî em deyne aşê di arî. Zor can e. Mamosta cenabê te behsê wê çendê kir ka em dê em bijîn çendê wergirîn. Bes eger em sekeynê aliyetê wergirtina genimî hîn çawa genimî li cotyara wergirin? Çawa dê zanî ev cotyare cotyarê sinûrê te ye yan em bijîn ev e genimê wî bi xwe ye ne li erdekê îna ye? Ev pirsyara berî proseya dest pê bikert ji berhemî her saylûyekê sinûrê xwe ye heyî. Saylûya Şêxan cotyarên qeza Şêxan û Akrê bi xwe vedigirît. Qeza Şêxan du rêveberiyê çandinê heye, yek bi ser Mîsil vebû, yek bi ser Duhok vebû. Em berhemê her du ka werdigirîn. Ew rêveberiyên çandinê navê van cotyara dikene lîste û dene rêveberiya giştî ya Duhokê, rêveberiya giştî ya deda tayê Duhokê yê yê tayê Duhokê wekû wekû serperiştiya her sê saylê ket. Ewa nava bo me tinêrte saylê û em daxilî cîhazê dixwe di kompûter dikin û serederiyê bi vî şêweyî em digel wa cotyara dikin. Her kesekê nav nav nebît li dev me em neşên berhemî jê wergirin bi mercekî nav hebît û çendiyetiya germî ya diyarkirî bît. Zor can e. Mamosta sinûrê çandina genmî eger em bêjîn meselen sinûrek hewayê hey tu dizanî li kîrê heta kîrê tabiê hewe û ev cotyare cotyarên hewe ne dê genmê xwe înin. Ew rêja sinûrê em bêjîn ewa ku genim lê tê çandin çend mezintir e li wê qebarê ewa ku sayl û tişêtin wergirîtin. Çend berawird gelêk he çunku em ê genimî dikeyîne erdî. Madem em genimî dikeyîne erdî boçî eve lêk nayête dabeşkirin ev erde li destpêkê nayête lêk dabeşkirin meselen bo dihûkê bêt bo layekê dî biçîtin yan em bijîn saylûwek duwên dî bêne çêkirin bo yekî ev genime nekevîte erdî qebarê erdê ku dibîte genim û qebarê xezinkirinê wekî yek lê bêtin. Plana plana Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo bo çêkirina saylûa ev sala berî çend rojeke berê binaxê saylekê li bo Roviyê hate danan ê kadî jî ya pêşniyar kiriye li devera Sêmêlê bête çêkirin. Bes ev e dikevte di borê cêbecêkirinê de yê nûke kar lê dikin. Ser hindê jî ewa gorepaneka mezin wekû merkezekê welgirtina berhemî yê hey ew jî harîkariyeka mezin e bo me li wêrê wî berhemî cotiyarê di berdereşî di welgirî di berî nûke ew jî her. Qesta Soyluya Şêxan dikir û me berhem şiwa jî werdigirt. Bû barsivêkek bû me li wêrê valaken û bi careke dîtirê jî ev bû barsiviyekê jî bû cotyara şîna hindê seyaret wa li wêrê texîr bibin an li vêre ev cotyara hatine dabeşkirin wekû yê di berdere jî hatine cudakirin ji yê di Akrê û Şêxan. Zor can e. Mamosta heker hat û eve hate çêkirin dê çend em bêjîn. Bar sivikiyek li ser milên hewe rabît êk û ya diwê jî çendê cotyar hewl dedin ku xwe pitir pastîn kar bike. Çimku vê gavê cenabê te çêtir zanît belku hindek cotyar heta 20 roja û pitir her çi nebî têt mîn te di sirayê de. Heker hat û eve hate çêkirin tu bînî cotyar pitir genmî biket û bar sivikiyek jî bo ewe çêbît ev gazinde jî ser milê tewe nemînît. Piştî ev soyluya çêbît û yan gorrepana ku dî li sinûrê Akrê bête çêkirin dê bar sivikî pitir kefte ser me Bo wergirtina berhemî em muhtac nabîn ku germî li ser van gorrepanê di konkrîtî vala keyn û cotyar jî dê her mistefîd bît ji veguhastina germî bo kêmtirîn mesref bigehîn te di saylê de an sira derve mînîtin. Zor can e. Em dê vê peywendî wergirîn mamosta û dê vegerîne me. Kak Elî êvar baş. Kak Elî eger kerem key. Kak Elî çi bikeyne? Alo. Kak Elî kerem ke bira em gel teyne. Serçavên min fermo. Çi halê te başî? Ser serê min kerem ke. Baş Seydayê bire Cenabê Cenabê Müdür Saylo Şêxan mesale cî gele. Kerem ke. Kerem ke kak Elî. Kerem dar bî me divêt hindekî li wêrê hindekî li ber dergê ber dergê muxteberê teyn. Davrê çend neferekî tên ber dergê muxteberê 24 saetî têne çend xer wasta wastekarî ye û Dijî Felehet, Felehet xwe re biserin. Ber dergehê muxteberê? Belê. Belê yanî ew li wêrê çi dikin ew kak Elî? Êkeke jî bêje navê wan êkek e. Û navê wan paşî bû Seydayê bêje here dev Seydayê. Ew li wêrê çi dikin ew li wêrê xir ravrîket ravrîket wasta wastekarî ne û gelek Felehî dikirin herzanî û gel muxteberê firot. Ez selim dikim. Genmî dikirin. Belê ew bila zor zor supas bû te dê peywendiya te geşt kî gel me bû min navê ji bîr kir. Babê Emar êvar baş. Êvara te baştir başî Seyda. Serçavên min memnûnê te me kerem ke. Spas Seyda, spasî ango dikin bo wê bernameyê ber gelekî giringî ber Memnûnê te me Babê Emarî. Wergirtina germê cotyaran û Spasiya Seydayê dikin zor zor bo wê helkeftê ku hatiye mêwandarî. Memnûnê te me, kerem ke bavê Emarî. Berêzî me pêşniyara kay Seyda daxwaziyek me heye ke Ser çawa, fermo. me ku cotyara kelme werbigirin. Fermo, fermo. Em hêviyê dikin akirê bo me salî wek bête danan bo cotyaran çiku berhemê cotyaran taybet akirê gelek cotyar akirê yê tey. Belê. Taybet nahiya Dirbêsiyê de 107 gundê tey ve zortirîn cotyar in. Me yanî zor pê xweş e kel rexê akirê bo me saliyekê danên bo cotyaran. Belê her ev e bo bavê Emarî. Belê û pêşniyareke dî jî berêz. Belê. Ya saleke me genim da saliya şêxanetan û ke çi diyar niye ka dê kengî parê cotyara dene ve yê merhelê dîmayî yê sêyeke bi çavê bi seydayeke kanê alî kengî bî tinem dê gelek spas çavê. Memnûnê te me ser serê min. Kak Barzan êvar baş. Êvarê to baştir birayê birêz. Ser çavên min. Memnûnê te me. Hêvîdarim تۆ پێشی ئەم برای بەڕێزە یان کەسانێکی تر بانگبێژ بکەی تۆ کامیرەکەی خۆتە ببە بۆ شوێنەکانی مەبەست وەکو چاودێرێکە تا لەگەر قسەکانی ئەم بەڕێزانە بزانە ئەگونجێ یان ناگونجێت من بەو پەڕی ڕێزی و ئیحترامە من خەڵکی کەلەکچیمە سەر بە قەزای شێخانم من پرسیارێکی لێ ئەکەم لە ناحیەی کەلەکچیە چ حەرقێکە ئامادە بوو لە کاتی حاڵاتێکی ئاگرا یان لە ناحیەی زێلکانە ناحیە فاڕۆق پێ ئەڵێن ناحیە فاڕۆق ناحیەی زێلکان و خۆی شارەزایە ئەمە دوو پرسیاری سێیەمم ئایا لە سەرەی گەنمە کەسانێک بە مانگ ئەمێنێتەوە 29 ڕۆژ من برادەرم هەیە 29 ڕۆژ ماوەتەوە ئایا ئەم فەلحە ئایا قازانجە یان زەرەر یانی چ فایدە دەکات لەو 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 گەنمەکەی ئەیداتە سالۆن ئایا واستە واستەکاری. بەڕێزی تۆزێکمان بۆ ڕوون بکاتەوە، ئەگەرش بڵێت نەخێر ئینکاری لە واسەواسەکاریەکە بکات، هیوادارم ئێوە وەکو کەناڵێکی بادینان سات هیوادارم ئێوەش بچن ئەو ئەو شوێنانەنە بەرچاو بگرن بە چاوی خۆتان تەمەشای کەن و بۆ خەڵکەکەش دیاری بکەن. تۆزێکە تۆزێکە من بۆ پڕ ڕێز و ئیحترامە نامەوێ لە ورەیانە کەم کەم بکەمەوە تۆزێکە بچیت بە خۆیانە بچنەوە فەرق و جیاوازی لە بەینی ئەم جۆتیار و ئەم جۆتیارە نە نێتەکردن ئێمە ئەبینین بە بەڵگەوە بە چاوی خۆمان ئەبینین دەست خۆشی بۆ تەوەرەکەت. مەمنونیت ئەمە کاک بارزان. مامۆستا ئەم دیش کاک عەلی ڤێرا هەین الچرای بیشتن بەر دەرگەهی مختبەرێ خەلک هەنە واستەیت کەن و گەنمیل بەر دەرگەهی مختبەریت کەرن بیشتن هەکەر تەبێت ئەز دێ ناوا ژی بوتە بیژم بەسەم بیژنی پاشی بلا بێتە دەف جەنابێتە ناوا بوتە بینیت تە چ ئاگەهداری سەر بێ چەندێ؟ دەربارەی پرسیارە کاک عەلی هەر جوتیارێکی وەکی بەریلکە بژی ئاماژە پێدا نەشێت سەرادانا سایلوێکەت ئەگەر ناف ڕێڤەبەریا چاندنێ نەدابیتێ. بژیت ناڤێت هەین درستە یە بەس بژیت کەسان هەنە لوێرێ واستەیێت کەن یان بژین چ بوو وەرگرتنا گەنمی بیتە پلەیەک یان پلە دوو یان ژیان بێژین بوو کڕینا گەنمیل بەر دەرگەهی یعنی وەکی مزایدە لێ هاتی. یا دوێ کڕینا بەر دەرگێ سایلێ چ عەلوە و ئەڤەل وێرێ. بە دەرگەی موختەبەرێ موختەبەرە بە دەرگەی موختەبەرێ چ شەخس نەشێن بچنە بە دەرگەی ئان ژوور ڤە ئان چ جهێت وەسانینن چ ئاساس بنەماژی بوو ڤێ ئاخفتنێ نینن. ئەز بەرپرسم ئاخفنا خو ئەڤێ چ بنەما بۆ ئاخفنا کاک عەلی نینن کو بەدەرگێ مختەبەرێ نەفەر لێ ڕاوستێن و ڤی ڤی کاری بکەن. بلا کاک عەلی پاشی بیتە دەفتە هەگەر ئەوی ئەو کێشە هەبیت بلا پاشی بیتە دەفتە. بابێ عەماری بەحسێ وێ چەند کەت مامۆستا بێژتن هەوە چەند هەوڵ دا کو سایلوەک ئەم بێژین سنوورێ ئاکرێ بێتە چێ کرن. مانێ بەری نکە بگوت ما ئاماژە پێدا دێ ڕۆڤیە هێتە چێ. بەلێ ڕۆڤیە دێتە کرن ڕۆڤیە یات پلان یات بارێ جێبەجێکردنێ دا جوتیارێن ڕۆڤیە بەری نوکەژی سەردانا سایلۆ شێخان کرن و لیست وال دەف مەبن و بەرهەمێ وە مەوەل گرت و چ جێ دی نەبوون. بەس نوکە سایلۆ ڕۆڤیە یا هاتیە دانان و جەنابێ محافزیجی چوو ڤەکر و بەرێ بناغێ افتتاحیە بوو کرد و یاد کەفتیەت بۆرێ جێبەجێ کردە سەر هەندێکی ڕ گۆڕەپانەکە مەزن هاتیە چێکردن و یە بەرهەمی وەلگرن ئەشێم بێژم پتری 20 هزار تان نێت گەرمیژی حتا ئەڤرو البرد ڕەشی الڕۆڤیە تاتینە وەلگرن. زۆر جوانە بەلکو کێشە گەلەک جوتیارە ئەڤە بیت مامۆستا ئەڤە بابێ عەماری گوتی یەعنی پارە تەئخیر بوونە یەعنی یا پارێ پار مەسەلەن تەئخیر بوونەوە ئەز باوەر ناکەم مەسەلەن بژین ئەڤە بدەستێ سایلوێت مەڤە چونکو ئەڤ پارە بژین لە حکومەت عێراقێ تێت بەس ئەگەر تو ڕوونکردنەکێ بدە سەر ئەڤ پارە بوچی تاخیر بیتن و کەنگی دێ ئەڤ خەلکە بدرستایی وەرگرت چونکو بیتن هندەک وەرگ هندەکا وەرگرت بیتن بەس پاناڤێ هندەکا ما بیتن. بەلێ دەربارەی ڤێ پرسیارێ ئەڤ پارە تێن بۆ جوتیارا هەر سایلوەکێ دیف شیانێت خوێت ڕۆژانە ئان حەتا هەیڤانە ئان حەتا دیماهیکا بەرهەمێ وەرگرتنێ. ئەڤ پارە کیرێ تێنە مەزاختن بۆ بۆ جوتیاران شەریکا گشتیا بازرگانیا بەغدا. ئەڤ پارە لوێرێ تێنە دابەشکرن بۆ هەموو سایلۆ بدەستێ چ ڕێڤەبەرا و ڕێڤەبەریانینە چ کەژی تەدەخولا ڤا پارە ناکەت. وەختێ ئەلف پارە ال بەغدا تێنە دابەشکرن بۆ هەر سایلۆکێ ال بەغدا تێنە دەستنیشان کرد. دێ بێژیت شێخان هندەیە و دهۆک هندەیە و زاخۆ هندەیە. پارەی دیار کریە ئەو ئیشعار دگەهتە بەنقا بەنقا هەرێم کوردستانێ ال هەڤلێرێ ئەو دەیەتە ڤە گوهاستن جارەکا دی بۆ دهۆکێ و دهۆک هەر سایلۆکێ حسابا خۆیا هەی لوێ بەنقا نێزیکترین جی بوێ. زۆر جوان. ڤێگاڤێ چەند ئەم بێژین ئیحساییەک دەف هەوە هەیە کو ئەم بێژین چەند جوتیارە وەرگرتیە چەند ماینەێ پارێ پار این دەف هەوەین سایلوێ. ئەشێم بەرهەمێ پار 83 ملیار و 600 میلیون دینار بەرهەمێ ساڵ 2014 بوو. ئەڤێ مایێ حتا نوکە نەوەتینە خەرج کرن 26 میلیون ملیار و 900 میلیون دینار یەت ماین حسا سایلۆ شێخان تنێ. بەس یە سایلۆ شێخانە. کاک بارزان بەحسێ وێ چەندێت کەتن بێشتن 29 ڕوژا ئەمێت ماینەت سرایێدا لێ هندە کەس ژی پواستە هەر زی دهێتە ژوور. هەکەر تو سەحکە سرا سایلۆکی هەر سایلۆکی بیتن یا شێخان بیت یا دهوکێ بیت یان هەر عەردەکێ دی بیتن هەموو تو دێ گەلەک چی تو دێ بینی هەمی سرایە یعنی ئەو کەسێ 29 ڕوژات سرایەدا بیت هەموو ئێک بێتە ڕۆژێدا هەروەکە بێتە سێوەرە خۆ بینتە بەدەرێ سایلوێ و خالی کەتن این چەوە وەسا چێ دێ پواستەی کێ؟ ئەف تشتە هەیە ئەف تشتە ئەف تشتە ئەف تشتە نینە بەس پواستەی چ شەخسەک دێشێت یەکسەر ئەو کەسێ بەری کۆوی سرا گرتی یەکسەر بێتە ژووردا نەمومکنە یعنی ئەو ئەو پروسە. cenabê parêzgarê Dihokê danay bo rêvebirina vî karî ne Soyluya bi tenê ye û ne Mirora bi tenê ye û ne polîs bi tenê ne û ne zîraa bi tenê hemû pêk vene. Yanî cihetekê proseka mezin e beşdarîkirina Soylu êk. Soylu çi elaqet bi sirê û ne sirê ve nîne, çi tomarî jî em nakeyn bes karê navxweyî Kê elaqet bi sirê ve ye mamosta? Qayimqamî serperiştiya ser ser serokê licnê ye, rêveberê mirorê ye, yê çandinê ye, yê cotiyara ye, yê polîsa ye. Mumkin nîne ev hemû bibine piştek, seyarekê li piştê bînin bikene jûr de dîf axivtina vî biraderî berî nûke gotî. Yanî hewe em bijîn seyara hate be dergehê hîn dê wergirin. Em ne wekî Soylu ne ku em dibîjin ev sira ev seyare li ewilî bû endî muhîm hat kîrê hat evel neka dî hey wekî ku cenabê te gotî qaymiqamî ew polîs in û heta dîmayê madem hat em dê şûlê xwe tê de keyn me mişkîle Em dê şûlê xwe tê de ser hindê jî ser hindê jî ew wextê vê lîstê dete fermanberê me yê pirsgehê jimarê tirumbêla tê de dinivîsîne. No reqemê tu wa tirumbêla it helawîstîne li wî dîwarê pêş çav derveyî Soyluê her sayeqek şofêrek zanît kengî dê bîte sirayê û dê kengî jî te jor da. Sorcan. Derbareyê sirê me du sira ev sala danan êk bû tirumbêlê mezinê di valehgir yê dîtirê qelabe bûn. Sira wan cuda ye. Dabeşkirina vî karî bû her du sira qelabe li cihekî û sewaret mezin Evê kêşe bûye çênekir mamosta çimku lêkvekirina tirumbêl em bêjin ka belku ya vê berayê ka adî biçît ya adî berayê ka êdî Nexêr kêşe bi me barsivêkî tir çêbû bi me. Be ber çi? Hindek cora dibînî ev cegê qelabê evê tirêla bilind ket Vê ronagehê em dê qelaba daxil keyn, dê beyne di rexekî de qelaba bi xwe dê xwelî ket û dê berhem jî hête xwelî kirin, qelaba dê zûtir derkevî jî. Yanî em bijîn wekî ku kak Barzanî gotî ferq û cudahiya heye. Heger ev ferq û cudahiya hebîtin jî ew ne bi destê hewe ye. Çend wekî cenabê te gotî nêzîkî çar yan pênc rêveberiyê dî ne kar di vê çendê de dikin û sirayê Çûna tanzîm dikin. trombêla bû di nav Soylu de çi elaqeta ê rêveberiya Soylu pîne û piştgîriya qaymiqamî vê vê lêjneyê jî dikem Çi asas bo vîne ku seyara ser bi xwe bê çûte jor de ne mumkîn e. Ev hemû bibine şirîk ku pişên seyara şexsekî daqil ken bîdon miqabil. Bes êkê şêt bînît êkê bi tinê. Êkê bi tinê di çawa şêt? Êkê bi tinê meselen hema êkî îna ne hema yê dî kesê guh lê nebû xaydî nebû Di çawa êkê şêt bînît? Ma eke şorta qebîl ket miror qebîl naket miror qebîl ket cotyar qebîl neket cotyar Hemî gava ewil wêrê ne mamosta? Berî berî dewam bi bidêl wêrê. Heta dîmayê. Heta dîmayê. Zor cane. Û telîmatê rênmayet qaymiqamiyet sayîluyet dabeşî her sewereka aşkera bû jor ve ew cotyar in şên peywendiyê ekser midîrê sayîlê ve bikin ew sewere dê heciz bî twêrê de heta ew sewere bête îhale kirin bo cenabê parêzgarê Duhokê. Te heqê hey em bijîn seyarê heciz kir. Her sewereka Zor cane. Daxilî sayîlê ve xeteka ne şer'î bû em şên wê sewerê heciz keyn ekser Bikeyne dawa û bideyne qaymiqamî, qaymiqam dete parêzgehê. Kak Barzanî bi hemî biradera guh lê heye Kak Barzan cewabeka sarîhe ji def mamostayê bo yekê her yekê gazinde bîtin şêv çîte def mamostayê û dê trombêl hête hecizkirin û dê hête firêkirin bo parêzgehê. Mamosta hewe çi sîstem dane bo wergirtina genmî em bêjîn bi lez ku xelk nemînte sirayê de 29 roja xelk nemînîtin heyvekê xelk nemînît 15 roja çinku cenabê te çêtir me zanîtin ez bawerê me Her tana dexlî ewa ku va trombêla dayaşin ve heta 30 hezara wêvetir e li ser wî. Her roj sed hezara wêvetir e li ser cotyarê. Yanî her rojekê ma 100,000, 100,000, 100,000 her tanek jî em bijîn çend pareyê tê de. Hewa çi rêgiriye ber bo wê yekê ku bi zîtirîn wext ev prosese bête em bijîn valakirin, ev trombêle bêne valakirin. Seyda wekû xizmet kirin bo cotyarî me karmendê dixwe Yê vî karî ve girê dan li saet heftî spêdê. Ez şên bêjim te berî heftî spêdê çimkî şûlê saylê wextê te te kirin her muameleka bi rê ve biçî ser wan kîtaba ser wan mistewa wextê digel da. Ez bêjim te şên bêjim te saet 6 û nîv seyara çî te nav saylê de 6 û nîvî spêdê heta heftê daxil bît ew fermanber vê remezanê jî li dam û dezgehê hikûmetê hemiya saetek ji dewamê îna xwar ew hemiya pêzanînê ser bo saylê negirt. Heta nûke jî ez şên bêjim te dewama spêdê ya êvarî jî piştî saet heftê êvarî şeş û nî êvarî miamele hêşta li Soyloyê xilas namîne fermanber tirî niştîne. Boçî cotyar vê çendê nizanin mamosta pa madem fermanber heta saet heftê li wêrê bîtin û şow ket û ev saeta ku hikûmetê lê zêde îna xwarê ew jî lê negirt vê remezanê û germê boçî cotyar vê çendê nizanin û berdewam gazin dê dikin. Ez berpirsim dîf ser axiftina xwe berî nû kevekî kak Elî gotî wastekariyê dikin dewam wisa nizanim çi ew seyara ev kişe jor ve spêdê ew êvarî derkeftî wextê her dukayê diyar e. Sayloyeke wekî Sayloya Şêxan rojê 120 trombêl têne valakirin, 120 derbas jî dibîtin têne valakirin û manê ewan trombêla, ewan nemûna hemûya manê ne hemû li muxteberê bi tenê çît. Li îstîlamatê çît, li muxteberê dizivirît, çîte kontrolî, çîte çîte hefarê, çîte cegî, careke dîtir du cara çîte mîzanê ev seyare. Ma hemû eve wextî diborînîtin. Yanî ez ez dibêjim rojane heta roj berî nûke jî bine got rojê xutbe û şembê jî ev fermanbera her mulzim in ser wa ser wê dewamê û pêgîriyê bi dewamê dikin û berhemî jî tê tewelgirtin. Heta rojê xutbe. Em dê va peywendiya jî wergîn mamosta. Kak Hecî êvar baş. Alo çawanê bira. Ser çavên min e ker çek dengê xwe bilind key. Min pirsiyarek kak Seydayê heye. Kerem ke. Seyda gelek yanî nûke qesrikê bi xwe seyda. Yanî me min bi xwe rêlê di goranê girtîn. Gotî bi xwedê wekîle gotî hindek yanî behsê mudîrê saliyê yanî eve mewcûd e jî seyda. Gotî mubaşereten gotî dibêjne me 500 hezar deyne engo yanî rojê de ku xalî ken. Baş e yanî felahî çi zembê xwe heye û bi wasta wasta karî hindek biben daxil ken mubaşereten. Belê. Ma felahî çi zembê xwe heye meselen ez nûke yanî qelaba min xwedê wekî li ev roj sê 11 an 12 roje di serê de ev ro xalî kirî xwedê wekî. Kak Hecî boçî boçî rojekê tu neçûye def mamostayê tu bêjî were mamostayê dibêjne min 500 hezara bide dê bo te ev rûke xalî keyn. Belê. Tu çi roja çûye def mamostayê te gotiyê seydayê min hindek kesê tey bêjne min 500 hezara bidane wêrê dê bo te qelaba te vê gavê xalî keyn. Xwedê zanî çi ye hema îhtîmal e yanî mirov nizanî bes mirov çi zembê xwe nîne yanî felahî 13 roje min ket texîr bîtin. Gelek bêjin were bîne sê wereqa bideme an çar wereqa mote du roja roja sêyê xalî ken. Yanî ew kesê tu dibêjine te bes deqekî da xizmeta te bikem kak Hecî tu zanî tu yê tiştekî gelekî mezin dibêjî da xizmeta te bikem. Ew kesê tu gotîne te tu bo çi rojekê ciret nakey biçiye dev seydayê bijî seyda ev kesê dibêjine min du wereqa sê wereqa an deh wereqa bi dev du roja bo te qelaba te xalî kem bo çi tu neçûyî. Xwedê ew jî weye bes zanî çe tu bê edaletiya ke hebî. Edaletî ma heker seydayê guh ez nedê pişta wî girim heker wî guh lê nebû an êkê dî hat îna yanî boçî tu edalet defte nebû tu neçûyî vê gazindê bigehîniye seydayê. Tu dê boçî navê navê wan bo seydayê nabêjî bêjî seyda navê wan a filan e. Tu zanî gotin heker gotin bî vê gavê ez nabêjime te ez nabêjime te tu rast nabêjî ez ê bêjime te tu rast bijî bes viya bîtin mirovî mistemsik hebîtin û sibayî tu bê edev seydayê bêjî ez hez dikem. Tu biçî hedef seydayî bêjiyê bo wî ron key. Belku hindek hebin vî şûlî dikin, belku hindek hebin em bêjîn evî şûlî dikin bo yekê ku çi simeta sayî li wê xirabîtin yan em bêjîn babetê wastekariyê bîn. Hemî erda wastekariyê teyn bes ez bêjim tu biçî hedef bêjiyê baştir e. Yanî wê ewî diyê bide xwe bêjê. Dirist e kak Hecî? Memnûnê te yîne. Yanî ez pisyareke dê gehîn me seydayî wekî ku te gotî û ser çava. Kak Abdullah êvar baş. Ser çavên min zor zor spas. Belê bi xêra temam mêvanê te dikim û daxwaz serkeftinê bo dixwazim. Memnûnê te me ser serê min. Belê dişim pirsêrekê bi pirsêreka rastê mêvan de mêvanê Ser serê min kerem ke kak Abdullah. Belê pirsêra min yeke ew e ew heta çi rade şiyayê me girîngiyê bi kesî piştîbalê bide li Kurdistanê ke ev gehan ke em bînin berê xwe bikênê piraniya welatên cîhanê Ser ser revê çendê xwe di vê teknolojiya vê pêşketinê girîngiyê bi kesê kuştî kolî didin û pisyara min û wê jî ew e heta çi rade ew şiyane rêgiriyê li xelkê gunda bigirin ku neçine bajêra xwe bişên ser gundê xwe bimînin û girîngiyê bi kesê kuştî kolî didin. Memnûnê te me. Me peywendiyeka dî he. Kak Sabah êvar baş. Kak Sabah êvar baş. Kak Sabah êvar baş. Alo. Serçavê din. Sağ bira baş. Memnûnê te me kerem ke. Dest xoşiyê li bernameyên ku dikin bira. Memnûnî te me zor zor spas kerim ke kak Sabah. Dengê te xweş nageyê te min. Belê. Dengê te xweş nageyê te min. Dengê min xweş hata te vê gavê. Belê belê. Kerem ke kerem ke kak Sabah. Ez ez Sabah im mele biran telefonê dikim Seyda. Ser serê min kerem ke bira. Serê ser xwedê ser azî Seyda par min 20 sanê digemê hebîn loriyek min bi xwe girt min gemê xwe kire tê de min îne sayloyê de serê de rawestiya min dê 26 roja û li min nehate wergirtin. Û piştî 26 roja midîrê biryar da gotî cîne masafa dê em dê sed kes zêtir van nagirîn çikin. Ma gemê ew ên mayî gemê xwe bereve. Me gemê xwe birneve. Ez mam piştî du sê roja tacirek hat min gemê xwe firotewî 500 hezaratan û ez memnûn jî bim hat gemê min wergirt û gote min heta ez pare sal lê bêt ez hingî dê pare deme te. Min gotê babo ez memnûn im. Wî tacirî min wergirt şevê li min kirî roja paştir ne ya paştir rast bir teslîm jî kir pa ew çawa wergirt seyda. Belê. Memnûnî te me. Sayî li wê kir. Kak Xalid êvar baş. Kak Xalid êvar baş. Bila peywendiya Kak Xalidê hebî tu paş dê bersiva ser deyn. Kak Xalid kerem ke. Alo. Kerem ke Kak Xalid. Senkan. Kerem ke Kak Xalid tu digel me yî. Selam aleykum. Memnûnî te me zor zor spas. Biram xêra namê vanê ez dikim. Memnûnê te me. Televzona xwe bes piçek kêm. Bes eger piçek tengê televzona xwe kêm key kak Xalid. Sebaret pirsyara min bo midîrî. Belê. Evê tê sarê tirêlê çite jor ve min belge xwe ya pê hey. Belê. Baş e eger midîr rê neditê dê çawa kî dê rê bitê ku eve ser wî ra çit daxilî jor dike. Her eve bû. Kes kes neşêt biçit bes nêxêr ew e rêkê dizê min belge jay xwe tê tine jorê jî. Belê. Zor zor spas Ticaretê dikim. dikin va tica va ticara felah felah demiran feqîrat. Belê. Zor zor spas bo cenabê te. Mamosta kak Xalid û kak Hecî Belê. êk tişt dibêjin. Kak Hecî dibêjtin xelkê hey 500 hezara bi çar wereqa heta dîmayê dê bû te qelaba te xalî ket mawê sê çar roja da biştiyê li ber destê min. Kak Xalid jî we dibêjtin bêjtin xelkê hey dibe te jor û xalî diken wê gavê. Belê. Çi bêjîn eva? Derbarey pisyara her du biradera çûna trombêlê bû jor da. Ev biradere du rêketên yan sexteka jimara trombêla xwe da kirî bila guhê xwe jî bide te min. Mirorê û şorta ha jêrîne. Sexteka jimara trombêlê da kirî du cara secil kirî ew berpirs e li vî tiştî. Bes eger ew rast dibêjin miror û şorta û polîs çune bila ji wê jimarê bidene min dê berî nûke jî min got wê trombêlê di jor ve heciz kem. Ne mumkin e yanî ev hemû bibine şirîk ku vê trombêlekê wisa daxil ket. Derbareyê pisyara birêzê got eger mudîr rêvebe rêkê nede tê trêle naşte ji Belê belê. Got eger mudîr rêkê nede Rêkê nede tê neşêt. Baş e mudîr çi elaqeta wî bi sirê de nîne. Te berî nû ke got. Çi elaqeta wî bi sirê de ne. Cihekê dî heye vî tiştî diket û vî karî pirêve dibe. Ser her hindê jî rêveberê cût wek nûnerê cûtyara li wêrê yê zîraeyê li wêrê bila bêjinê Yê her du midîrê ziraê li wêrê, qaymeqamê li wêrê, asayîşa li wêrê, leqa li wêrê bo cihekî xwe nagihînin nêbêjin ev tiştê heye. Bo nabêjin em midîrê sahîlê ev sara jûr ve bo me heciz ke. Zor can e. Mamosta kak Ebdullah behsê wê çendî diketin bêjtin hîn nizam çend ev e girêdayî bi cenabê te ve bêjtin hîn dişên em bêjîn giringiyê bidene texa çandinê yan ne ku em bêjîn bo xelkekê pitir diyar ken ku genim ev. Bes ruxsat bo pisyara berî nûke jî. Belê. Ew biraderê gotî par min seware bir û Belê dihême wî belê. Kak Sabah e behsê wî çend ket bêjte min 20 tan hebûn ez 26 roja mame di sirayê de sira negeşte min dîmayê gote min cih nîne min vegerande mal bazirganek hat li min kirî ewî bazirganî bire Saylo ez şêxan dev cenabê te bêjtin xalî kir. Caba kî bide min ke? Caba vî bide. Evê xalî kirî. Belê evê xalî. Par sal ev wextê tê de danan bo wergirtina berhemê cotyara li rêveberiya giştî ya Bexdatê de destnîşan kirin. Ser hindê jî re me peywendî bi qaymeqamê xwe kir û bi parêzgarê Duhokê kir, 10 roj me li wextê zêde kirin. Ev gîrobûna trombêla li ber dergê rast e bêjî 20 roja man û pitir jî man, ew ew halete wextê saylo pir bî çi cih ne bina em vala bikênê. Pênc mexzenê dî me îcar kirin, bê muwafeqe rê mesûliyet bû me hêşta rezamendiya Bexda jî nehatî ku îcarê bide nava xudan embara. Du şiwa li Nêrgiziyê bûn, hudûdê DAIŞ'ê jî bûn, şer jî bû li wê deverê, meger in biretê de, du jî li Roviyê bûn, êka dîtirê lî Şêxan bû, piştî sayl û ev gorra pane xir pir bûyn. Roja dîmahiyê jî, roja dîmahiyê ke şeşî heyva pênc bû, spêdê jî ew berhemê mayî me welgirtî, çi berhem seyare nemayne li ber dergê saylê, roja pêncî heyvê û şeşî heyvê. Ji bilî we ew ê hatine rafizkirin û derkeftîn. Roja Tu bêjî ev e şwabîtî hat bes ev ê bîşt ez her nehat me jûr ma dê çawa hê me rafizkirin. Bîşt ez her nehat me jûr 26 roj ez siroyê de bûm gote min cih nîne. Dîmayê tacirî ji min kiriye bazirganî xalî kiriye li dev hewe. Vîca tacirî jê kiriye wî dayê ew tacir hate jûr da piştî me deh roj zêde kirîn gel hemû alemeka dî. Vîca em tizanîn ewî da tacirî an kire wekîlê xwe an kire şirîkê xwe. Zor baş e. Tu bêjî ev e kev bîte wa deh roja de wê tewe zêde kirîn. Deh roj me mawey zêde kirin. Belê kak Ebdullah behsê wê çend ke bîstin hîn çend şên giringiyê bidene texa çandinî û hîn çend şên rêkê gundiya bigirin ku ne ne bi em bêjîn berê xwe nedene bajêra bo yekê gund nehêne vala kirin. Ev e karê hewe ye yan ne mamosta? Xwedê ev ev pisyara bê arasteyê çandinê kiriba. Bes em wekû Saylo wekû Wezareta Bazirganî em bêjin Saylo buhaya valakirî ye an buhaya tu danayîn ne pêşwaziya dê we dikin berhemê we îdiyar e dê bene kîrê buhaya wî çend e dê teslîmê kîrê kin. Zor car. Mamosta me genim çend cûr hene? Me cûr hene yan genim hemî êk e? Genimî me gelek cûrê teyên ew şûlê çandinê ye bes. Bes ev merema min ew ê ku li dev me tête wergirtin û buha bo tête danan. Ew ê tête wergirtin li dîf rênmayê Bexda dabeş dikete hemû saylwata ev pispore vî şûlî li dîf wa rênmanê diketin. Ev genimê me du new'ê genimê tên êkî hûr e êkî gir. Erebî dibêjine na'me û xeşne. Belê. Ev ê gir li cihekê taybet tête valakirin ev ê hûr li cihekê dîtirê. Ev ê hûr Sê derece ne. Yê hey êk, yê hey du, yê sê derece sê jî hey. Her dere yê hûr jî li sê ciha tê tafakirin, yê gir jî li sê bine şeş jî. Ev e jî bo me kêşek e. Ev e hemî bîte arîşe bo pişkinînê. Bêt eva pişkinîna bo bêne kirin. Ev pişkinî ne ne pişkinî tê de kirin berî berî cûtyar encamê xwe bizanît. Ev ev fahisê muxteberê dê vî germî pişkinîn ket û dê li ser wê kartê îmza ket, berpirse li wê kartê Heta 15 roja ew cûtyar şêt seredana midîrî biket, ew şêt îtîradekê bi xwe binivîsît, ew ke midîrî razî nebû ew şêt biçîte dev qaymiqamî, şêt biçîte dev midîrê zîraê, şêt biçîte dev mihafizî, dergehî vekiriye 15 roja nimûnê wî li dev mey helgirtiye. Çu xedir lê nayêne kirin. Çu xedir li vî cûtyarê nayêne kirin wekû wekû nimûne teslîmê me diket. Heta 15 roja piştîngî wî çi maf namînin. Belê em bêjîn me mîn te vêrê sê cûr me danayîne mamosta sê new'ê digermî. Du new'ê digermîne bes her new'ek sê cûr in. Sê her new'ek sê plan e sê plan e. Bihayê wa çawa tête danan û kî bihayê wa danîtin? Bihayê wa Rêveberiya Giştî ya Wezareta Bazirganiya Iraqê tê de danan bo hemû Iraqê wekî yek e. Dibêjît ev sala bihayê germî vî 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 şekilî ye. Ev bihayê ev sala nehatine guherîn her wekî xwe mane ve. Belê, bo heve kêşe li biha jî çênabît ku cotyar bêjîtin ev e kêm e û bihayên wan ji heke tu me diyar key ka ev ê yê gir û yê dî çend ser çendê hatiye wergirtin. Wextê bîte derece êk, Belê, demre derece ê êk, pile pile êk, yê gir bît yê hîr bît êk qîmet e. Pile êk e. Du bît her ê qîmet e, sê jî bît her wekî êk e. Belê, bihayê wî çend e mamosta? Her tanê hîn ser çend pareyê werdigirin? 792 hezar dînar e. Ev ê pile êk e. Pile êk e. Belê, pile du. A, 680, Baş. 570. Mamosta, cenabê te ev çend care jî me diyar kir ku hinde cara sailûdê tijî bîtin û cih nîne bikeynê û me rêk nîne. Ez bêjim ev salê jî tijî bît. Belê. Ev salê jî tijî bît. Heta sailû tijî nebît. Ne cotyara kêşe heye, ne sailûya kêşe heye. Çil vî genmî têt mamosta, dê çilê hêtin. Ev genme wextê hîn dev xwe kom dikin, hîn çilê dikin vî genmî, firê dikene kîrê, em çend îstîfadeyê lê dikeyn. Me kargehên mezin bo çînînin yên arî, yanî hewa hewl da ku kargeh bêne çêkirin. Çawa em li vêrê genmî wergirîn, li rexekê dî em bijîn bila çend rojî serve biçin ew genme bîte ar û biçît kevîte nav bazarê û kevîte nav xelkê û yan em bijîn bête rewanekirin bo dervey welatî. Madem me vê rêja wisa mezin genim heye. Me germê heye bes tu neşî germî bideye kargehê heta bo te nivîsînek nehêt ji rêveberiya çêkirina arî. Ew xutaya ji Bexdadê heye dibêjî dîf nifûsê sinûrê parêzgeha Dûkê çend in, her neferekî neh kîloyet orî heyvane denê. Zêde barî evêt sinûrê mîsil hatîn wekû aware bîne vêre û hatîne nav me de hesaka dî jî bo destnîşan kirî, bo wa jî tê de danan hemî heyva em li Feydiyê û li Şêxan vî arî deyne, vî germî deyne wan. Ew aşê li kîrê, ew arşê li Akrê û Şêxan û li Sêmêlê û li Dihokê û li sinûrê parêzgeha Dihokê. Zor can e. Em diçîn mamosta me raportek heye û dê vegerîne me. Gel me bin em diçîne vê raportê û dê vegerîne me bîneran. Her sal û li gel destpêkirina werzê dirûtina berhemê cotyaran gelek arîşe û dîsan cotyaran gazinde heyne. Çi ji aliyê wergirtina berhemê wan çi ji gîrobûna pareyê wan dîsan cotyaran gazinda wê çendê jî dikin ku bi hîç rengekî harîkariya cotyaran nahête kirin. Ê sale jî cotyarên devera Şêxan gelek bêzar bûne û dibêjin bo demê çend rojan dê berhemê wan di serê de mînêtin û her rojek li ser wan bi 75,000 dînaran e. Û her wisa ew jî dane diyarkirin ku heta niha parê wan ê berhemê wan yê par maye û newelgirtîne. Çikî ji kirêya siyaraya giran e, şev 75,000 dînarî ha û etale jêk û ji nû yanzdeh duwanzdeh roja dê tê de mînin teqrîben bite milyon û nîv milyonek û 400,000 kirêya siyarê. Û feleh ji sal 12 heyv ev ev çeke genimiye hey û serindê re dê xalî ken jê yek yanî ne melûm e heta salekê dî diravê me mînd hêştê parê me yî yanî hê hêştê parê me yî nedaye me ya. Hîn gazinda xwe dikim. Segê min ê sala dî du seget sayloyê da be nehatiye be salek e. Bey salan ji hate bi zivirî eve qelaba min a sirê de eve 12 roja sirê de. Her şevayê 75 hezarî ye. 12 roja 900,000 miqedîmen. Ê derasê miqedîmen e, ê terekterê miqedîmen e, ê qelabê miqedîmen e. Erê felah çî biket kêmiya neda me. Em hêvîdar in ji ey hikûmete cihetên mixtes مساعدة فلاحي بکەن ئەڤ دێ. بخودێ دەعما فەلاحی ئەوەل شیهر نینە ئەبەدەن ئەڤ ئیرۆکە دە رۆژە تڕمێنا من سرێدا و شنو طن بچل هەزاری و عەتاڵەشک رۆژێ 75 هەزاری یعنی چو دەعملی و شنو درافشک ئێ سەیارێ مقدمەیە ئێ دەراسێ مقدمەیە ئاگە ساهۆ سابە ساڵەکە دی کەشمە فەلاحیێ ناکەن دەعما فەلاحی کەس نایە دەکڕنە. ساڵ 12 هەیڤن، 12 هەیڤ jî dibine 366 roj. Di van 366 rojan de welatî di nav dehan qêranan de jiyana xwe diborînin. Çi gîrobûna mûçan, çi dîsan bilindbûna bihayê dolarî û her wisa sira panzînê, dîsan sira wekû hûn dibînin sira saylo jî êk ji wan erîşên herin mezin bo welatî û cotyaran dirust kiriye. Welatî û cotyaran jî bêzar û diltengkirîne hember bêdengiya hikûmeta Herêma Kurdistanê hember van qêranên êne dirustkirin û ne çareserkirina qêranekê. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sed, Devera Şêxan. Zor spas bo kak Ekremî. Mamosta cotyara behsê wê çendî kir ku sekê par wernegirtiye bes min vê tenê ez vê gavê bêjim sekê me berî nûke jî behs kir ku wernegirtiye bes ev e nabîte bargiraniyek em bijîn çi bo hikûmeta navendî bît yan bo her layenekê bîtin heker qerek bîtin belko mirov şêt bidet bes heke bûne du ê çawa şêtin det yanî ev e dê bîte bargiraniyeka mezin tu nabînî ev emeliye biçek bi zehmettir lê bikevît û pitir gîr û tir lê bêtin. Ekîd. Ev bes ev çend e hikûmeta herêmê çi guneh nînin. Çi guneh hilxwe Çi guneh nînin. Ne hikûmeta herêmê, ne wezareta bazirganiya hikûmeta herêmê, bi şêwekê giştî hikûmeta herêmê çi peywendî bi vî çendê ve nîne. Mamosta te agahdarî ser yên em bêjîn parêzgehên dî yên Iraqê heye ka ew parê xwe werdigirin yan ne yan ew jî wekî herêmê parê xwe Seyda werdigirin? parê berî nûke min jî amaje da. Pare wextê têne dabeşkirin li miqerê şerîka Bexda Ekser têne dabaşkirin dîf rojan e. Bo nimûne ev rûke berhemên welgirtî 2500 in, Zaxo Feradan 1500 in, Feydiyê du ne. Wextê tê dabaşkirin ev rûke 24 ê heve dê 2500 a dane 2500 a dane min, 1500 a dane Zaxo, 2000 a dane Feydiyê. Ev alî tirê hemû zêdegavî ne ev e têne gotin û kirin. Belê. Mamosta dê çawa hîn zanin ku ev genme genmê par e? Çunku dibît cotyarek hebît meselen genmê par mabîtin, rabîtin wî genmî bikete di nava tirombêle de û bînte dev hewe. Û genmê par çi zerera xwe heye yan em bijîn geştiye kîj pilê? Genmê par, genmê par nûke em ê deyne eva kargehên sinûrê parêzgeha Duhokê ev rojî me daynê du hisa me yê daynê. Êk bû arê sifir bû. Heyva Remezana pîroz yanî tirê jî wekû hemû heyva me yê dayê da bîte ar û dê bide dabeşkirin ser xelkê Duhokê her neferekî neh kîlo. Ev genimê par par sal çawa tê te niyasîn ji genimê ev sal e. Êk rutûbeta wî kêmtir lê tê tiyê par e ya di wê rengê wî jî guhuriye, rengê wî jî tê te guhurîn gelî ev sal e, gelî ev sal e. Ev pisporê vî karî diket vî genimî zûtirîn wext niyasîtin. Rênmayiyet Hikûmeta Herêmê ya Civata Wezîran ev rênmayiyet dabeş kirîne ser hemû sayloya. Her kesekê piştevan bît bo wergirtina vî germê par, berpirs e ew şexsê wî bi tenê ye. Belê. Mamosta nahête têkhelkirin hinde car em bêjîn ku cûtiya rabîtin yê ev sala wî yê par têkhelê ket hemî gelêk çinku belku wisa emeliye berhewe jî biçek zehmettir lê bikevît ma di çawa zanî eve wisa yê têkhelkirî eve yê par aniye ev sala. Her nizbeko kevn ya nîv da bît Ew bar tête hecizkirin. Heta nûke li sinûrê parêzgeha Duhikê çi kêşê wisa ez bêjim ne li Zaxo, ne li Şêxo, ne li Duhikê rû nedayîne. Belê. Mamosta berî nûke ez bawerê me hewe ji bilî genimî ceh jî werdigirt ku ew jî karê hewe bû. Eger çi ne ku vê gavê hîn bes genimî wergirin wekû Saylowa Şêxan. Berî nûke bername hebû Saylowa Şêxan li sinûrê parêzgeha Duhikê bi tenê ceh werdigirt digel genimî evê têrê bes genim werdigirtin. Belê. Par sal 2013 me sala dîmahiyê bû berhemê cotyara jehî wergirtî heta nû kejiya bû me biye kêşe ew cihê dav saylo day vala kiriye şîna wî cihî em şiyan germî lê danîn bes heta nû ke hikûmeta herêmê gotî yê wezareta kiştokalê gotî em dê vî cihî dabeş kein ser xwedan ajala heta nû kejiyê may û çi çareserî lê nekiriye yo bû me bûye kêşe û bertengiya wergirtina berhemî. Belê. Yanî tu bêjî çêtir bû hewe ceh newergirtî yan baştir bû hewe ceh jî wergirt ba mamoste? Çêtir bû me wernegirtî ciheke dî hey bila cehî wergirî rêveberiyê çandirê. Pa ew çi bikin yanî vê gavê xwedanê cehî biçine kîrê? Bila cehê xwe par teslîmî rêveberiyên çandinê kir ewan jê wergirt û parê di wan jî danê û hate dabeşkirin ser xwedan ajala. Belê mamosta ez bêjim salanên borî par û heta dîmayê ev genme evê tat bara pitir gelekê şû em bêjîn Bo rexê bajêr parêzgeha Mîsil ve tata hinartin. Par nizanim çû yan neçû. Muhîm merema me pê ew e, hewe çi rêkadî kiriye ber bo yekî ku genim em bêjîn bête hinartin bo bajêrên dî yên Iraqê. Çimku vê gavê sinûr me digel parêzgeha Mîsil zanî eva ku çêbûy. Wezareta Bazirganiya Hikûmeta Iraqê berpirs e ji wergirtina germê cotyara her wesa dabeşkirina germî li ser aşa. Ew evî vî pareyê mezêxît bo bo rêvebirina vê proseyê. Ev germe berî nû ke wextê em muhtac dibûn wek ku hikûmeta herêmê salê dikêm baran em muhtacî germî bûn, germê herêmê têra nedikir. Da germê Ustralî an yê Rûsî an yê Emrîkî pirêka Umm Qesr derya ewê dive dahêtin dahête dabeşkirin bo hemû sayloa êk ji we jî sayloa Şêxan bû salane ez şim bêjim me te heta 60 7000 tonê di germê Ustralî û Emrîkî bû me tat me dabeş dikire ser va aşawt bo ar û me ev prose bi vî şiklî birêve dibir. Belê û ev sale dê çi lê hêt mamosta ev sale ev genme dê çîte kîrê hemî tu bêjî. Ev sale ev sale berî berî çend rojeke Rêveberê Giştî yê Bazirganê Iraqê seredana Duhokê kir û seredana Soylê kir û li gel me rîşte xwarê jî me daxwazî jê kir hinde germî veguhêzît bo jêriya Iraqê Basra her çende rezamendî jî da bez ev arêşa DAIŞ rêgirtina trombêla dûrkirina mihwerê wan bo kêşe bo veguhastina vî germî. Belê. Mamosta hewe bi giştî em bêjîn wekû Saylo Hewe çi kêşe heye, çi kêşe dikevne di rêka hewe de ku karê hewe zî bi rê ve neçîtin? Kêşe, kêşa, kêşe me nabin. Heta nû kejî rast e cotyar bêjin em heşt neh roja û deha mayîn. Bes ya me wekû Saylo manê Saylo jî nehatiya siyanekirin. Kadirê me zetir vê re nagehît. Dewam me zêde kir heftî spêdê heta heftî êvarî. Rast e ew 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 heqen jî gaz dê bikin, cotyar jî heq e, bargiraniye bûyî. Bes Bes taqeta Sayluyê ji hindê zetir nîne. Zetir yanî em zet ev Sayluye muhta berî çend roja me teedayê lê kir du roja cîhazên me atil bûn me hefare dane şûlî me qala vebirne cêcegî xalî kirin heta ev kêşe careka dî çareser bûyî. Zor cana. Mamosta dayê me berev dîmahêkê ve çû eger cenabê te peyveka dîmahêkê hebît bo cotyara û taybet ewê digot seraya da. Derbarê ew sewrê serê de cenabê parêzgarî piştevaniyeke xurt gel me diket û piştevan e û haşme jî heye rojane ev sewrê serê de hindî cî hebît. Em dê vala kêne nav Sayloyê û deyve Sayloyê piştevane jî ev embarê dervey Sayloyê bo îcar kên û vî germî tê de vala kên. Belê. Mamosta Tayîb Xenisî zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferaziyê. Zor zor spas. Me lê bînenê hêja xweş dibî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûkeya bername hewayê rojane êvara badînan. Heta muhîn û xelekek kadiya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.